Me vîdeolek ji we re amade kiriye, hûn ê tê de bêhtir detayên zêde bibînin. Heta sala 2011 yanî heta berî destpêkirina şerê navxweyî li Sûriyê genimê wî welatî têra hemû xelkê dikir, ne tenê têrê dikir. Sûrî genim dişande derva jî. Sûrî her kîloyek genim yanî kîloyek genim jî derva nedikirî ji xwe re hesab bikin. Dişande derva gelek welatên cîranên Sûriyê jî genim ji Sûriyê dikirîn. Lê piştî şerê navxweyî li Sûriyê dîr rewşa wî welatî xerab bû. Binêrin ji xwe re sala 2010 de 1,700,000 hektar erd bi genim û ceh dihate çandin. Ji sala 1990 ve heta sala 2010an li Sûriyê salane derdora 4 milyon ton genim dihate berhem anîn. Ew 4 milyon ton yên ku dihatin berhem anîn têra Sûriyê ji bo du salan dikirin. Ji xwe re hesab bikin yanî ew qas berhemên çandiniyê yên genim û ceh li Sûriyê gelek bûn yanî salekê berhema salekê têra du salên wî welatî dikin dikirin. 43% avî bû genim li Sûriyê 57% bejî bû. Di sala 2006an de Sûriyê rekord di çinîna genim de şikand wê salê 4,900,000 ton genim hatibû berhem anîn. Hê gelek bû. Pêwîstiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê salane bi 600,000 ton genim heye. Sala 2023 yanî sala par derdora milyonek ton genim li deverên Rêveberiya Xweser hatibû berhem anîn. 400,000 ton zêde bû yanî xwe re hesab bikin. Lê niha hikûmeta Sûriyê neçar bûye genim ji derve bikire. Sala 2023 hikûmeta Sûriyê 1,400,000 ton genim ji ku derê kirîbû? Ji Rûsya kirîbû. Çima? Ji ber ku xezîneya genim ya Sûriyê depoya genim ya Sûriyê li roj Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê yanî dema ku em behsa genim û çandiniya Sûriyê dikin Rojavayê Kurdistanê ji ber ku pirraniya berhem anîna genim û ceh li Sûriyê ji Rojavayê Kurdistanê derdikeve ne tenê genim û ceh her wiha petrol û gaz jî ew genimê ku herî zêde li Sûriyê tê berhem anîn li ku derê ye? Li Rojavayê Kurdistanê ye û di bin kontrola rêveberiya xweser de ye. Ji ber nebûna elektrîkê Şam di rewşeke gelekî xerab de derbas dibe. Li Şamê her heft saetan carekê 45 deqe belkî kêmtir kehrebe bi dest xelkê dikeve. Xwendekarek, xwendekarekî zanîngehê dibêje xwendina xwe ew li gorî hatina elektrîkê plan dike. Mesela dema ku elektrîk kehrebe tê ew dixwîne. Dema ku kehrebe û elektrîk diçe çi dike? Radikeve, radize. Bi gotina wezîrê elektrîkê ya Sûriyê ji bo krîza elektrîkê li wî welatî bi dawî bibe pêwîstiya wan rojane bi 6000 megawatt heye. Ji ber nebûna kehrebê beşekî mezin ji xelkê berê xwe dane enerjiya rojê. Şama paytexta Sûriyê ye. Xelkê bajêr ji ber kêmbûna elektrîkê di rewşeke xerab de dijîn. Ev xanima Sûrî ku hevjînê xwe di şer de ji dest daye, behsa derd û êşên xwe dike. Rewşa elektrîkê gelekî xirab e. Dibe ku her şeş heft demjimêran demjimêrekê bê yan 45 an 30 deqeyan be. Zehmet e em xwarinê bixin nav serincê. Her wiha bo germkirinê dema elektrîk nebe em dikarin mazotê bi kar bînin. Lê niha her du jî nînin. Zarokên min sibehê radibin biçin dibistanê lê ji ber sermayê zehmetiyan dibînin. Ez bi xwe du karan dikim da ku em baş bijîn û zarokên min di xwendina xwe de serkeftî bin. Lê dîsa jî dahata her du karan têra me nake. Zarokên xwendekar jî ji ber nebûna elektrîkê bi roj li benda şevê ne heta elektrîk bigihê bo bixwînin. يكفي عندي لأنه بيكون عندي كمية كبيرة جدا من الدراسة. Carna dema xwendinê min zêde dibe, ez zû radizim da ku dawiyê şevê rabim li gel hatina elektrîkê bixwînim. Dema elektrîk jî tê, demekî kurt dimîne û têr nake. Lewra ez radizim û li gor hatina elektrîkê şiyar dibim. Hikûmeta Sûriyê dibêje, sedema kêmbûna elektrîka welat. Ceza û hêzên biyanî ne. Cezayên yekalî yên ku li ser Sûriyê hatine ferzkirin bandor li rewşa aborî ya xirab kirine. Bi taybetî Amerîka binkeyên xwe li rojhilatê Feratê bi cih kirine. Di encamê de bandor li sektora petrol û gaza Sûriyê kiriye. Hemû santralên elektrîkê yên Sûriyê bi gaza xwezayî yan mazotê kar dikin. Berî şer me 9000 megawat elektrîk berhem dianî. Lê niha tenê 2000 megawat berhem diînin. Bi gotina Wezîrê Elektrîkê yê Sûriyê, ji bo krîza elektrîkê li wî welatî bi dawî bibe, pêwîstiya wan bi 6000 megawat rojane heye. Di demekê de beşekî zêde yê xelkê berê xwe dane enerjiya rojê.